Sistema bêhindanê. Sistema bêhindanê ji post, daqurtek, boriya bêhindanê, branş û branşgokên ku di cigera spî de pêk tê. Dema ku em bêhna xwe hil didin yan jî oksîjen distînin, hewa dikeve post de. Di valaheya post yan ji xemxemkan de, hewa yekser ji germahiya ku heyî tê bilind yan jî nizmkirina sihuyek heya sihû çar pileyê germahiyê û pişt re derbasî daqurtek û boriya hewayê dibe. Li dawiyê ji bo ketina her du cigerên spî li du branşên biçûktir cuda dibe û dikeve alveolan. Bi vê rêyê hewaya ku dikeve cigera spî de diçe alveolan û li vê derê di navbera hewa û xwînê de danûstandina gazan çê dibe. Ev têwateya ku oksîjen ji bo ketina nava xwînê ji hewayê derdikeve û karbondioksîd ji bo laş werî avêtin ji nav xwînê derdikeve û dikeve nava hewayê. Bi vê awayî bi bêhindana ji derve re tevlî atmosferê dibe. Guherîn bi saya hebûna rêyên pir biçûk yên damarên moyîn yên bi dîwarê alveolan ve pêk tê. Ji mara alveolan di navbera 600 heya 800 milyonan de ye. Di cigerên spî de herêma danûstandina di navbera xwîn û hewayê derdûrê 100 metre çargoşe ye. Ev jî bi qasî herêmek ya tenîsê mezin e. Ev herêma mezin ya alveolan ketina miktara oksîjenê ya nava xwînê zêde dike. Ji ber vê çendê xwîna kêm oksîjen bi hebûna van alveolan ji oksîjenê pir dibe. Oksîjen ji bo gihandina lebetên cudayên laş birêya damarên pulmoner ji cigerên spî derdikevin. Xwîn bi derbasbûna nava dil ku weke pompeyekê kar dike ber bi lebetên laş ve tê dihevdan. Bi vê awayî xwîn derbasî tevayî lebetên laş dibe û bi saya hicreyên lebetan danûstandinek berava jî jiya cigera spî çê dibe. Yani vê carê oksîjena ku hatî dayîna hicreyan bi awayê karbondioksîd tê zivirandin. Xwîn oksîjena ku ji bo hicreyên metabolîzmayê pêwîst dide. Bi karanîna wê oksîjenê jî ji hicreyan karbondioksîd derdikeve û xwên bi alveolên polîmîner cardan paş de dikişînin. Yani karbondioksîda heyî birêya xwînê dizivirîne cigera spî. Bi awayek giştî dikarin bêjin ku erkê serekê sîstema bêhindanê oksîjen standin û karbondioksîd dayîna ji derve ye. Belavkirina wê oksîjenê di nav xwînê û di heman demê de jî girtina karbondioksîdê ji nava xwînê û avêtina wê ya atmosferê ye. Em bizanîmin ku mirov rojane bi qasî 10,000 heya 15,000 lîtr hewa distîne û dide. Ji bo dîtina vîdyoyên zêdetir yên zanistî û tenduristî bibin şûpînera kanala me û belav bikin. Da ku em bikaribin zimanê xwe bigihînin astek bilindtir û bi zimanê xwe fêrî zanistê bibin.